Bi rastî tiştekî pêwîst e ku êvara Newrozê agirê Newrozê were pêxistin. Lê belê agir jî gerek e rêzin jê re werin girtin. Îro gelek cara tayirên trombêla têne şewitandin bi rastî dûmanekî reş û xirab derdixê. Ez ne bi wê re me. Lê belê mom werin pêxistin, xetîr werin pêxistin. Yanî gelek rengê dîtir hene mirov dikarê agirê Newrozê pê bêxê û êvara Newrozê pê geş bikê wekû tê xuyakirin agir ji ber pêxistin nîşana serketin û rizgarî û pêşketinê bû. Berê gava wexta nîzam hebû û wexta Newroz yanî qedexe bû hingî milet tabîr dikir tabîreke ser kêfa xwe yanî û tu wesaîl nedîtin ku tabîreke seh bike illa di rengê dolaba de û di rengê dara de. Li gava niha wek wek cizek wilo tişek ji serbestiyê heye, tişek ji azadiyê heye, ji aramiyê heye. Ez hêvî dikim welat wilo bi rengekî hedarî, bi rengekî xweş, findne, şemane, edwa niha pêxin vê ku gelekî çêtir e û gelek xweştir jî. Ji ber Newrozê em dixwazin gelek alem hene bi agir pê dixin û dolaba û va şer'a û rastî şer'ê me jî dilewitin bi wê û em dixwazin bi rengekî hedarî bê yanî çekî mujtemeyê me pêş bikeve û bi şem'a here û dinya wilo rihnî bê xweş bê û şer'ê me jî paqij dibin û rastî ev dolapê ha halo tiloz bî e jî wilo çêdikin ji ber e û rastî ne hedarî yanî ne ser me ve ye em dixwazin Xas bin ji vê ew ê. Xwedê em jî nîzîkî Newrozê bîne û salê heta salê çavê me li vê rojê ye û em gelek keyfxweş in. Em roja dijmêrin heta Newroz tê û em êvara Newrozê em agirê xwe pê dixin. Em yanî hin darik tîne em pê dixin ne ino yek tu rabî dolaba bişewtînî û tu xeyrê cîranê xwe aciz kî û tu beledê xwe aciz kî û tu telewis weke ereba got telewis vî e çêkî û ne şert e tu rabî dolaba danî ser hev û tu tu beledê xwe tejî dûxelan bikî. Yanî hema hin şimû mo pê bêxê hin darik mo pê bêxê tiştekî remzîlî. Çêtir e ji du yanî nêrîna min de şexsekê weka Ez xwe yani serê xwe bêjim yani nîrîna min de û duyê bi agir bê xweştir e ji duyê bi dû. Yê dû dolaban zaten nav hemî nexweşîn. Hêvî dikim kesê miletê me yê Kurd bila dûlaba ti car neşewtînin va eyadê me de dûlab li nû mudir re ser va miletê me û gelkî nexweş e û bila şimeyê me carê bêxin va şima gelkî înarawa gelkî xweşik e û mureteb e û tiştekî Hedariye. Ser agirê Newrozê ev ev wextê beyn ho dolavê dixistin û wek got gelek dû û icac û alem rev wara hewî bêna wa gelek teng wîn ho şeklek tabîî mesela şemeegî du sê hinek ji xwe hinek dar dan so got ew got laligî da hema ji xwe re seyxê nivêxin bes. Xwedê bê û dolab û bê û agir divê agir agirê mezin û agirê Newrozê. Hema dolab bên şewitandin, dar bên şewitandin, çi bên şewitandin elmuhim agirê Newrozê geş be. Lê telewes çêdibe bî ara em dixwazin şem'a pêxin tiştekî wilo hedarî tiştekî miretteb be bes tenê. نه يعني بهتر اگرê nakê bêhtir dimêne û û nakê bêhtir çi اگرê nakê bêhtir bilindtir dibe. Dê heleke dî hebe çêtir e bes dolab no yani çku tesîra nakê sehî insan jî heye.